ام در باسی استانبولی دبن شروعکاری سیاسی بارش جلالی میوانی منه دم باش که بارش Jens Stoltenberg sekreteri giştiği NATO'yu ku de peyvendiyen legal Türkiye'de hatta neha helvesteki nerm diyar dikir ledi daxuyaniye ki davide ba avayı ki tün dü zelal got ku bitu avayı nai kabul kirin Ankara sistema ez çarsadan aktif bike li Türkiye bikar bini ev yek li dijî prensîbên û sîstema NATO bixwe nirxandinate destpêkê de wê derbarê de bikir. Spas berêz Batûn hûn jî baş dişopînin û hemî raya giştî çi li Tirkiye çi li Ewropa çi jî li Kurdistanê baş dişopîne ku di van mehê daviye de bi rastî jî Tirkiye bi her avê ketiye di nava qeyranekî, nava aloziyekê hem di aliyê aboriya xwe de, hem di aliyê siyasî de, hem di aliyê leşkerî de, hem de jî di aliyê em bêjin nişteciyan de û di aliyê mafan da ketiye dertengekî. Rast e heya îro NATOyê bi zimanekî nerm Tirkiye di van mijaran da hişyar dikir an jî li gel wê dixwast kontakteyne. Ji ber çi bû ew jî ji ber ku çi aliyê Afganistanê çi ji aliyê Sûriyeyê ew penaber û nişteciyek û tênê li ser Tirkiyeyê derbasî Ewropa nebin. Di wî warî de xesasiyetek nîşa dida. Taybet jî bi destê Almanyayê di van mesela da destê Tirkiye xurt bû. Bes îro em dibînin ku îdî Tirkiye bi rastî jî destê wê di her awayî de lewaz biye. Mîna ku beriya çend roja 10 sefîrên em bêjin 10 dewletan daxuyanîk de ji bo Osman Kavala duwarê mafan da yani yasayan da. Di xênî ya Almanyayê taybet li ser Belarusê ra hişyarî da Tirkiye got ew penaberên li ser Tirkiye ra diçin bila diwana hani lê xwedî derbikevin. Hûn jî dizanin Tirkiyeyê taybet ajanseke Ewropî daxuya kirin ku ev cûreyê S-400 li Sînopa behra reş hatiye ceribandin. Em dibînin ku Tirkiye beriya ku sî vê heyvê sî û yekê vê heyvê li paytexta İtalya Romayê civîneke hêzên bîst yani grup bîst ew ê bicivin. Tirkiye dixwaze ku bi şeklekî li ser wê maseyê destê xwe xurt bike. Bes me dît ku beriya nîv sehetî nûçeyek hat ku Amerîkayê ji ber ku Bankaya Tirkiyeyê Halkbank dibêjin ew dorpêç û guvaşên li ser İranê bi şeklekî qol kiriye. Yani derizandiye. Em jî dibînin ku Tirkiye hem di aliyê Sûriyeyê de hem jî di aliyên cûreyên S-400 da dixwaze destê xwe xurt bike here li ser maseyê. Kekê barij niha li platforma NATO de ev yektiya xaftin tê gotin ku platforma NATOyê platformek sepandina demokrasiyê, parastina demokrasiyê jî her wiha ew welatên ku endamên NATO ne divê rêz li mafên mirovî, rêz li demokrasiyê, rêz li binemayên demokrasiyê bigirin. Tirkiye ji wan binemayan ji wan nirxan temamî dûr ketiye wekî welatekî ku tu peywendiyek bi nirxên binemayên NATO re heye nemaye. Di wê çerçeveyê de gelo bi rastî NATO gihiştiya baweriyekî ku hebûna Tirkiye di NATO de ne li gor nirx û sîstema NATO bixwe ye? Birêz Batûn di rastî belê em behsa Ewropayê dikin, behsa cîhanê dikin, hêzê din dikin, di warê mafê mirovan de warê em bêjin hukûqê de warê em bêjin yasayê ji bo cîhanê ji bo rojhilata navîn. Bes Yekîtiya Ewropa jî gel mijaran da durust nîne. Mîna ku ji bo ku Tirkiye em bêjin bi tehdîda penaberan an jî S-400 da heta îro destê xwe li ser masê xurt da axivî yani destê xwe xurt axivî. Yekîtiya Ewropayê jî Tirkiye an ji hev şantajê û em bêjin blöfên Tirkiyeyê ji ber pirsgirêka çend penaberan tim Tirkiye em bêjin ew kiryarê ya ne ehlaqî, ne yasayî, ne hukûqî nedidîtin. Îro em dibînin ku di rastiyê da Tirkiyeyê da hem destekî esasen xwediyê dewletê
hem jî hikûmeta Tirkiye îdî dahatuya xwe di Ewropayê da jî NATOyê da nabîne. Mirovî dî bi kiryarên hikûmetê jî dewleta Tirkiye jî mîna ku li Lîbyayê, mîna ku li Azerbaycanê, li saha Sûriyeyê mirov dibîne ku îdî Tirkiye biryar daye dahatuya xwe li Rojava nabîne, li rojhilata dûrîn ango li gel Rusyayê, li gel Îranê, li gel Çînê dibîne. Bes di vir da divê em vê bizanibin. Mesela Türkiye îro ne tenê mesela leşkerî ye û ne jî ya aboriyê ye. Ya mafan e ya hukûkan e. Cenabê we destpêkê da got her çi qas û di polîtîkayê nav xwe da Tirkiye dikeve dertengekî desthilata Tirkiye dibêje em ê li Kurda bidin. Çi li Başûr be, çi li Hindir be, çi jî li saha Sûriyeyê da be. Rexmê wê ya Em derbasî wê pirsê bibin kekê barij niha. Li Tirkiye gavago astengiyên di pêwendiyan de rû didin, astengiyên aborî rû didin, dilgiranî li Tirkiye rû dide, rewşa aborî ber bi xerabûnê ve diçe, yekser pirsa Kurtê rêza yekem, êrîşa dijî doza Kurtê rojevê, niha jî dîse di rojeva Tirkiyeyê de operasyonek dijî Rojavayê Kurdistanê heye. Lê her wekî hevkarî min Vuralê Rîşmî ji berî demekê diyar jî kir, hem Washington hem jî Moskow Mikhail Bogdanov got cîgerî wezîrê derveyê Rûsyayê bi awayekî zelal diyar kir ku nabe Tirkiye operasyonekê li Rojavayê Kurdistanê pêk bîne bê Moskow, Washington, Ankara ew cesaret wê hebe yan jî ew derfet wê hebe rîşekê hemberî Rojavayê Kurdistanê pêk bîne. Birêz batum Tirkiye bi rastî jî her dema ku him di nava kar û barê xwe ne hindirîn da dema ku dikeve dertengekî darê xwe dide destê xwe ser Kurda da diçe. Heger ku em bixwazin ev êdî bi davî be divê Kurd taybet li Rojavayê welêt yekîtiya xwe xurt bikin. Diyaloga Kurdî divê biçe sêrî. Eva yek. Yani Kurd yekîtiya xwe pêk neynin îro Tirkiye nebe sibê Esadê ser Kurdan da biçe. Yadinê rexmê wê em dibêjin gelo Rûsyayê an jî Amerîkayê dijî vê yekê bisekine nesekine. Taybet ez fikra xwe dibêjim divê Kurd siyaseta Kurd baweriya xwe bi Rûsyayê neyne ji ber ku ji mehabatê bigirin ji Kurdistana sor bigirin heya Efrînê Rusya wê gavê kar û berjîvendiyê xwe ne wê demê dinêre ger berjîwendiyê wê dabe destûr dide û İran jî bikevê û Iraq jî bikevê, Sûriye jî bikevê, Tirkiye jî bikevê. Ger di berjîwendiyê wê de nebe talûq dike heya ku destê xwe xurt kir. Kekê barij her divê çerçevê de işte bipirsim ango top ne bes li ber lingên Ankara'ya top li gel Rojavayê Kurdistanê jî tevgera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê got nêzîkî 2 sala diyaloga Kurdî birê ve bir negihişte encamekê yani divê derbarê de erkê Kurd çiye li Rojavayê Kurdistanê got ew bi xwe jî dikarî bi bê rêgir hemberê pêkanîna operasyoneke Tirkiye hemberê Rojavayê Kurdistanê ti çawa de nirxîne? Birêz batum rastiyê mirov binêre Kurd îro ne tene serê xwe ne. Yani kêjan alî dibe bira bibe bêguman destê aliyên din jî tê de hene. Yani di vir da îro divê Kurd yani kesayetê Kurd, hemwalatiyê Kurd hem ji xwe pirs bike hem jî ew partiya ku alî dike yani layekirê kîjan partî be dibêje bipirse çima îro Kurd nayêne li gel maseyê li gel hevdû li ser maseyekê rûnanênê. Li gel hemî layem rûdinênê li gel hemî aliyan em diaxifin bes çima Kurd îro hemî layan ra jî dibêjin em birane çima Kurd ra nabêje em birane yani Kurdekî ra nabêje ez em birê hevdine em ware li gel hevdû rûnênê. Mirov vir da dibîne ku Kurd ne tene serê xwe ne birêz batûn. Yani îro kêjan şîrovekir kêjan em bêjin zana bipirsî nikare vê rewşa Rojavayê Kurdistanê şîrove bike ji ber ku îro dem dibihire Amerîka biryar digire ku hêzên xwe ji rojhilata navîn bikêşe bes îro Kurd vê demê bawayekî baş binirxînin û ji bo yekîtiya netewî vê van şert û merce jî bikar bînin. îro sibê em bêjin Biden dostê Kurda wek dostê Kurda tê nasîn. Sibê du spaçû ez bawer dikim em bêjin komarperest li Amerîkayê wan. Jî dîsa Trump warê hûn bawer bikin îro
چند باجارên li Rojava hene hemîş destê Kurda biçin. Ji ber çi? Ji ber ku yekîtiya xwe durist nakin. Vir da her Kurdekî neteweperwer dibe hizbeyatiyê bide aliyekî din, hemî hêza xwe, hemî hişmendiya xwe, hemî dilê xwe divê li ser yekîtiya Kurd û Kurd. Yani diyaloga Kurd û Kurdî li Rojava bisekine û yekîtiyê bispêre van layan. Heye heta ku yekîtî pêk neyê hûn bawer bikin me tirsî îro tune be 10 salê din ê li hebe. Belê. Yani Kurda girêde yekîtiya Kurda ye. Divê her ferdekî Kurd vêya baş bizane. Ne tenê Rojavayê Kurdistanê. Li Başûrê Kurdistan, li Rojhilat jî li Bakur jî, li lobî diyasporeya jî, li metropolên Tirkiye yan jî Îranê jî. Yekîtiya Kurd xelasiya wane ya ji bo dahatûyê. Heger ku yekîtî çê nebe, îsal 10 salê din, 20 salê din her mertirsî li ser Kurda heye. Em vê Belê. dibînin. Belê spasiya te dikim ji rovekarî siyasî Barış Celalî ku ji Stenbolê tu mêvanê me.